Ez Abdulkerîm Koçar Zoyteyî kurê Hocê qeza me Çelê ye, vîlayeta me Culemêrgê ye. Bobê min, bopîrê min, momê bobê min dengbêj bûn û ya hatiye yanî dengbêjî stranêt me hemû gelêrî ne. Ne stranêt wan e ku bêj deve vê çêkire, bêj deve min ê çêkire. Hemû stranê gelêrî ne. Ev cile ne li Zoxûtê ne çêkirin. Ji Zoxûtî noy hem jinkon durîn omêdiyane, mesela ev e doyko wê durî ev cile ne, doyko nezmiyê çêdikire, cilê ti nezmî ne. Doyko wê bû durî, bi kurê xwe kirîn, doyko wi durî ne. Ew ê rojekê ez dawetê bîm, gotê wela min destek cilan hene, rojekê cilên min bike ber xwe. Eyî çûm cilê torê kirine mal, min kirine ber xwe. Evan dibêne zaxoyî, bo dawetan dikene ber xwe, bo eydan dikene ber xwe, bo wan tiştê di keyfê de ev cilane dikirine ber xwe. Şal jî eynî şal ser kirîn bû, yê di Ecemê bûn, yê di Îranê bûn, yê di Iraqê bûn. Ev ve nike piştî hingî ev ve dest hatine kirin ev şalane. Me bi xwe eldehe girtine yê ew in. Payîz jî payîşê ser şalan ev ve ne hem ya milik ve jî heye ser omuz jî têtin ya şal payîş hema min ew neynaye ew fire bî min neşiya bo vê fire ye be hindê min neyna bûn ekê min payîz jî heye. Ve car ev ve jî qelûn e ox e. Ev ve ox e çêkire. Mihemed çêdikirin Zoytey hostayê wan bû. Ev jî bozgî bû min çêkiye ser doye qelûna min çêkiye rêkiye bû min. Zamanê do titûn dikirê qelûn dikêşo. Qelûn dikêşo hingî cigara çunebû. O zamanê do cigara çunebûn da xwe dane govendê da qelûna xwe kêşin aha titûn wê kenê titûnê da qelûna xwe derêxin. Da titûnê kenê, da çema xwe pûşe hebî, ew ê pûşe hebîn lê da jenêka pûşe didayîna ser kêşa. Piştî ku qelûna xwe dikêşa, da qelûna xwe ha welê kene he. Ha, da qelûna xwe kene dibe pişta xwe re da wetê. Ev ewa mana qelûnê bû. Ev qelûna xwe welê dikêşa. Piştî cigara derkeftin yêdî, cigara derkeftin, yêdî pere kotin. Cigara xwe çêdikir ber doyê dest hovête stranan dibero. Do stranan dibero bên, do titûna xê bi xwe çêken, cigara xwe çêken, ew ken, dirist ken, do xir û derêxin dine devê xwe. Cigara xwe dikêşin, ev e jî zewqa hindê bû, ber hindê. Do kîskê xwe pêçin, aha benkê û girêdan do titûna wan neriştibo. Do titûna xwe, aha kîskê xwe kene be vêra xwe ro, aha do kîskê xwe kene be vêra xwe ro, qelûnê jî aha do kene be vêrê ro, aha qelûna xwe jî do kene be vêra xwe ro. Do waveyê tindî bûn. Ev ve jî Mana vê jî ev e ku tê berê pûşî bîn, piştî hingî bîna cemedanî ergol bîn, pûşî bîn, da serê xwe girê dan, aha dawa xwe girê dan, ev e jî heya hindê bî, cemedaniya xwe girê da, çûna dowatê, aha ev e jî mana wan ew bû. Ez dê nike. Bi hewa sê çar ewa ku serê Dimdimê bêjim mesela Dimdimê eva hesad û tiştek sal e teqrîben belkî pitir bî cî belê em şên hindê bîn em zûtir neşên. Xanê Sor Xanê Sor Êraqî ye û Mikrî jî Êraqî ye. Xan Qereçin. Qereçêt Mikrî ne. Qereçêt Mikrî ne hatine çûye Îranê, nikşayê Îranê bûye xulamê şay. Çand sala kon bûye xulamê şay, şay jî rojekê gotiye ez dê xanû ceribînim, ka xanû çi zelam e, gelek mefhê xwe dike. Ê xanû jî Xwedê Teala ew xanû çêkiribî, soda ji Xwedê ditirsiya, ji kesê neditirsiya. Robîya ji te ku şere biçîtine Merzanê. Biçîte Merzanê bîşiyek li wê hebî şêrek tê de bû. Ê. Wa eyar kir êkê jinka xwe quta li wê mehelê, hat bin bî şîra û çû jinke kire qîre şêr hate jinik xwar. Wextê jinik xwar jinik girti kerbêt xanû gelek vebîn. Kerbêt xanû vebîn xanû eciz bî gotê şaro ev ve çi ye? Gotê wela mama ev ve li vêrê hal û mesele ve ye. Ev ve çand sal e ev şêre yê kevtê vê bî şî çi tiştê hat digirî dixwet ê gotê bû çi tehdonike deynekî ye? Gotê nesîb neçêbî. Ew jî robî derket. Kusa şîra gel bî hinde yê bobê û bî şîrê xwe hegêtiye çûye nov qomîşe leben em leben birîne dêmek qiso birîne qiso birîne tivlêt xwe kirine tê do û çûye nov urmanê do binê bîşî kiriye qîre kiriye qîre şêr jûr de hatiye şêr jûr de hatiye xwe da eva dora koştê vê gûzê şêr tê boriye. Wextê şêr tê borî gotê ez eva ya kafir tu dê kî ve çi û karê min û xwe bike gotê ez ê hati canga te gotê tu dê kî ve ji ber min xilas bi şêr Celal anî de ziviriya xwe destê xwe bilind kirine şoy xanû tilgê xwe kirine dest devê xwe do wextê hati tilgê te tera re qet kirin tilgê to qet kirine xanû lê do şêr kuşt wextê şêr kuşti şêr qet kir. Mam Hosta dibêjin yê di berê de yê di ku Mam Hostayên me jê bihîste. Gotiye şêr dirandiya dilê şêre saxa sax xwariye. Gotiye şay kiriye qûre. Gotiye mama xana lez ke bilezîne gotiye zikê şêre dirîne dilê şêre bo min bîne. Gotiye wela xana şaya kurê ma kir gotiye min dilxwar gotiye em ê lawkê. Robî çiya devberê xwe datê şayê ji tirsan de çi dixwe nehêloye xwe hetikande. Wê derê robiya hinde şer lê kiriye, xanû xwe ew şoy xwe temîz kiriye robî çûye xan şoy geriya şoy geriya nik hosta cixsiyan zêrîngiran evî zêr çêdikirin hedadan gotê min şewat fêd gotê heta roja heftê hîn bû min destekî zêr çêkir. Wextê destekî destê zêr bû çêkiriye Heta roja heftê destê zêrê xistiye destê we. Rebbil Alemîn jî gotiye bi eko tu ef bi tu şê çike ku tivil jî we bi liv livin. Rebbil Alemîn rih dayî. Di wê çandê de gotiye xanê levzêrîn. Ey tek bendekî bû te bêjim jî. Dû min dirêj neke. Xala mîna xala mîna xala mîna qesaba xanê wela bi zêrîna ku bi deman hêjdim helo wê qîna xan pava xewezayê û mejîla xan pava xeweza hayê û mejîla xan wê tewbê wê jî wî teşayî wezna kema haşevaniyê wezna kema gavaniyê dem temetê vêkon yew mêşa dê xwe bikema ku lê mêşa bê vê qerqeşa Habib wavrêşa ve xan pava xezayê ve mejîla xan pava ve xezayê ve mejîla û gotê rojekê gotê çi erd nedoyê ve govê cih nedoyê. Rojekê xanû li ber heywanê bûye çiya ber govranê Şoy jî gotiye mama em jî dihê me wê çiya berê xwe doyê rextê girê gencê şoy Çiyanî xonû xonû rûniştiya xorê di dest hovê tê şûjna hegêtiya reşka xwe çêdikete. Gotê bo min hinde şîrê bîne gotê de ez hinde şîrê vexwem. Ew jî çiya çi heywanê bû dû tê înoya doynoya wêrê şîrê we. Heta hati şoy dixew çûye. Wextê şoy dixew çûye ew jî hema kût doyna wê bilûla xwe doyna ser kûde. Bilûla xwe wextê doyna ser kûde berê xwe detê dest hovêtiya reşka xwe reşka xwe çêdiketin. Mêşek bin difno şoy derketiye. Bi hewşanê şoy derketiye, bi wê bilûlê ro çûye. Ser kûdê ro çû, derbas bûye çû kelekê, nihîştiye di kelekê do. Wextê nihîştiye di kelekê do û hate wit ewa xwe ro kir. Bilûla xwe ro kir. Mêş hat çû ve di bin difno şoy do, şoy ciniqî. Wextê şoy ciniqî, gotê mama xana tu zani min çi dît? Gotê na ola ma çi mamote çi dî? Gotê me xevin dît. Gotê çi xevin bî? Got ez vêrê gotê çûyme di gençxanekê de. Gotê gençxane dîtke gotê hindî vê dinyayê heme gotê zêr û malê dinyayê. Gotê hindî hîn mirovên mezin in. Daxwaza hewa hemî govê her zêr in mala pore ye. Xanoy gotê ber te di xewê de dît min bi çavê xwe dît. Bi xwe got. Rabî şûjna xwe û stayê xwe û berastê xwe hêlane wê derê. Derkevtin çû jêrtir gote şoy wellahî min şûjna xwe û ewê xwe hêlane wê gote were ez bida deh şûjnê zêr çikem gote hediya bavê min e. Çû wê derê berê xwe dayê piçek kelek vedo vedo berê xwe dejitê kulûzek wêrê zêr ser kulûzi kitabek ser. Wextê ew kitab rokir ew kitab rokir bir heçî maloyê doyê do bêtê an bû min û nedê çime nik xanû nik şoy. Ew serê çilkêm êk malon biriye xanû. Serê çilkêm êk malon biriye. Çi da mala ekê gotê temam gotê were tu jî li ger gel min bû min û bû te. Ez vêrê sûnê demê rehmet doyê bavê te we. Ya ku min cib dîtiye cibê me 103 û tiştek sal emir birine. Ez zirna digot û dengbêj bû dahulcî bû jî mêrkir yanî bê min ez bî zemanê falan de û ku min jî dîtiye bi çavê xwe û ku stran digotin. Me we pisyar kir ye hingî gotê mûm zayte ye. Mûm kiça malo ye. Zayte ye wo zemano de vêca ka eva 200 sal e eva 500 sal e eneşîn bêjimê ya filan ye çikî stran gelêrî ye. Stran No mûmê, mûmê berxe kebî, berxka ku sovo çêdibî doykayê berxkê mirê bîtin, zor gotinan. Eke be zemanê me nebî, mûmê ew berxik memkê xwe daye devê berxkê, berxkê memkê mûmê mêtiye, zûmê jî bêbextiyan, jinkan bêbextî li mûmê kiriye. Gote jinkan bêbextî lê kiriye mûm geleko dalol bî jî geleko con bî jî nika ziyaretê mûmê yê tirê do. Ziyaretê mûmê mobeyna hêşetê ye û zoytê û welto û li miqabilê omêdiyê ye. Heme wav xarketiye tiye ve mûmê duaye wav xarketiye tiye cavana duaye Pajan û gula spiyê mavomê dayê Pajan û gula spiyê cavana dayê û miqablê wamediyê mavomê dayê miqablê wamediyê cavana dayê Wafxakê xwe ji zûzane mavomê dayê Wafxakê xwe ji zûzane Cavana dayê berxê mûmê behrane mavomê dayê yarê mûmê şevane cavana dayê. Ono memê min ji bavê xwe bihîstiye, min ji Mihemedê Abdirehman bihîstiye, min ji Ehmedê Abdirehman bihîstiye, min ji Sedîqê Selîm bihîstiye, yanî mamhostayên me yê di mezin gelek hebîne û yê di berê wan jî gotiye mem Kev bîte hefsê em nizanî. Ez ke yê bît ne zivirî bît em nizanî. Donzdeh salan me ma bi dinyayê ve çi çi bîte eskeriyê kev bîte hefsê em neşîn qirarê deyn wê ser dest kulê ser wê bikeyn. Gotiye sala sêzdeh hatiye mal. Sala sêzdeh hatiye mal û hatiye mal do dayikê kuştiye ez dê nike gote du bendê ti memê ez ê bi te sewirê bêm. Ti hay hay memo memê min xweş nefere jara dila memo memê min xweş nefere Hay hay memo 12 salan eskere jara dila memo sêzdeh vegert tezkere. Hay hay mamo dayka kora nazanî jara dila mamo bu daykê bû kesere. Hay hay mamo mam Abasî Abasî Jara dila mamo mam Abasî Abasî Hay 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 mamo ku te kir ser kerasî Jara dila mamo dayka kora niyasî. Uca mem eslê xwe Ebasî ye. Ebasî şikakî ne. Şikakiyê Îranê. Dînike wê bendê jî bo te bêjim. Hay hay mamo mam waxa kêvê şikakan Jara dila mamo mam waxa kêvê şikakan Hay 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 mamo bexber dane bermakan Jara dila mamo serrim çûne mêlakan. Evlo beg tixîbê bû. Evlo beg doçîta Urmiyê Îranê. Doçîta Îranê Urmiyê li wêrê Evlo beg tixîbiyan bi xwe bi xwe yî. Evlo beg ucaxê Orowê do Evlo beg do kuştin. Evlo beg wextê doya kuştin xwîşkawil tixîbê pê got. Xwîşkawil tixîbê pê got yanî be do tûla û heyfa we bedewe neçît. Hay tixîbê bavan havê wêl derê dolê bajê verê ve mazeyen wêl derê dolê ve hesibê ve ebela xavay keto dest kolê ve ebela vaxava gertoyo ber hestem bolê ve haytexê bavan havê ve haytax ber taxew ve bajê verê ve mazeyen ve haytax ber taxew ve rextê ve ebela xavay bêvejim doşaxew ve evela vaxava gertoyo xwe vedanû caxew. Wextekê keçikek kurkekî heşt keçikekê dikir. Keçik belkî 14 we nebibîta 13 nebibîta 14. Keçikê gota maloy em dê vê keçikê bixwazîn dê mor key. Maloy gotê mohra wê dirist nîye. Ji ber çi? Keçikê biçûk bî. Hikma jin nebibî ne şiya mor ken. Babî malay got ma varalênî nav beçûke hekir marênî nave Varû sûrê mav mekermî nav paşîta sabra min nînave Ve malay got ma varalêna het beçûke hekir marêna het Terhü sûrê mav mekenar tet paşîta sabra min nahet. Çerê xonê pênc e. Kuca ez dê bawa sê bandon ji engê dumayê bên. Wextê ji koniya çizû û heta fala we zivirî hatu çûya bazê. Vêrê mesela li Qewalê, li Morînis, Pûçanis, li Walto, li Rumtkil, nav Quşûryan, falêt wêrê. Heta hatine çûne falêt bazê Cêlûyê, Kehê, heme hatine çûne ser Tixîbiyan de şerê xanê. Tixîbî heme 1100 mêr bûn tiştekî we bûn. Tixîbî hind bûn be yedî sê 4000 mêr bûn. Robiya bûya şerê xanê bûya ser axê ku bi xwe xanê tixîbiyan bistînin. Wê tixîbî jî kêm bûn belê mêrê kêm nebûn yanî mêrê çak bûn. Her govekî jî hema mesûrî bûn her du cûn jî. Her du cûn jî mesûrî bûn. Ve car çûne dest do şer wextê kir şer. Ez dê bo te hema du bendekê ya şerê wextê hewar çûy li baskê qûlînê çûy. Heme şever hel baskê vê qûlînê Hêbil hel baskê vê qûlînê Heme havetin palê duyînê Çav pereşandin ji xwînê Heme şer çagayê vê zawîtê Hêbil hel gelgê zawîtê Heme net vengên hê barîtê Û bi caxa kejelîtê Hedi geliyê zawîtê berhewa Hamamê zawîtê berhewa Hewa tî biyarî bîn du serhewa Tî biyastandin çeperhewa Hemê ber xwe kurê daniyê Kov û pey kurê daniyê Hemê çeqim haqa daw derziyê Şever her feşê vê kaniyê Hemê cûb û qeyb kor û kende Wa bi vayê kor û kende Hemê lê te qutin do sazbende Tîbiyan deşkevê govende Hemê çûme gevan ha deşkêva Wa te gevan ha deşkêva Hema feve kerî te xanêva Bîbî hîvce cîvîranêva Min her bendek ku te ji derekevê îno Êk ji nîvekê, êk ji rexê, êk ji rexê dî, êk serê dî. Ew ê mamhostayê guhê xwe didenê da nebijinê mamhostayê me nazanî bêjin. Dê du bendit ewdî şû jî bo te bêjim. Ev bendene miş dengbêjên me yê di berê gulê bîne. Dengbêjên me yê di berê de gotine. Ez carekê jî çûyme nik du mamhostawan li here jî. Min pisyara du mamhostawan kiriye. Ez jêm navê du wan jî dem belê bila we bin. Xeyr dê êciz bin çikî gelekan ewdî şo gotiye. Ez ji wan mamhostawan jî dê navê du wan neşêm bidem. Ewdî şo dixwîbîye. Ev dî tiyariye. Me jî berê me zir û gundkit doyno ji ber strana goray û wan çi wirexe ve me digotê belkî ji me bîtin wirexe. Paşê heta me pisyar kirin û em li nik mamhostan gerîn û me destkul ser kir ew dîçû falê tiyarê ye. Ew dîçû pazê xwe biriye meydan Zengilê. Pazê xwe biriye meydan Zengilê çûye meydan Zengilê şerefan hatine terşû talanê Ewdîşûy biriye. Terşû talanê Ewdîşûy biriye du mêr Ewdîşûy kuştine û Ewdîşû jî birîndar kiriye. Û heta fermana hewara tiyariyan çûy piştî hingî tola Ewdîşûy vekiye her du heft mêrê tan kuştine talanê wan zivirandiye. Wextê talanê wan zivirandi nêkire şerê dî. Hawa dîvî şo mêrek dîvîna Hawarê hawa dî şo Vête gewarit kar bû kîmîna Hawarê bifalawo Vête gewarit kar bû kîmîna Hawarê hawa dî şo Talawanê xwe tu bîmîna Hawarê bifalawo Heftemê li wê verê me kuştîna. Kuma ji mezin û gulê bî bes yên me ewên me ne kitab gel me ne ne defter. Yo me gureyê sêza berê ye hemo me ji ku hegitiye gelêrî ne ewên me heme pisyarên me ser gelêriyê diçin ser wê. Gotê korwan bûriye kiçikek hatiye Nav rêka Korwan e. Berê xwe dayê kiçik gelek delal bû. Ew ê serbazê Korwan jî an jî rovî tiştê xwe hemû firotiye da kiçikê ku bişêt kiçikê xwe nehket neşiya kiçikê xwe nehketin. Hevat Korwan e ve Korwan e Deydî deydî xana min Bêt Korwan e ve Korwan e Xanmas me şerîna min Heme dayna binya malan e Deydî deydî xana min Dayna binya malan e Xanmas me şerîna min Heme Eyşe Nazê ve Ferhatem Kerme qulba kelbiyana Eyşe Nazê ve Ferhatem Kerme qulba kelbiyana Hat karvanê ve gergerê Deydî deydî xana min Bed karvanê ve gergerê Xan me şerîna min Heme dayna bulmer gezerê Deydî deydî xana min Dayna bulmer gezerê Xan me şerîna min Hene Eyşe Nazê ve Ferhatem Kerme qılpa kemanları Eyşe Nazê Ferhatem Kerme qılpa kemanları Hay favetem hev hev Ayşe Naza dildaren Zavalem Ayşe Naza dildaren Ben hay favetem hev hev Mori ket kıymet karen Zavalem Linav bisan başaren Hay favetem hev hev Haşkengi heta kengi Zavalem Haşkengi heta kengi Hay favetem hey Mehmek sevet farangi Zavalem Kota xeren naçen cangi Meydan zengil kevîte feroşînê. Rexê feroşînê hin rexekî gewdana rexekî momxuriyan. Uca dê me hemû govê pêk net ki ser pazı zuzanê iqîn pêk nexweş bîne pê gotiye. Kevhay ta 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 va ta meydan heze gele ta va ta va. Tavakar barxan gerheten layata meydan heze gele ta va ta va. Tava hevara ebe havata meydan heze gele ta va ta va. Vay kıvarab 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 meydan heze gele kıvarab. Ravakar barxan kıvara kıvara meydan heze gele kıvarab. Rava hate heva rava mam kıvarab meydan heze gele kıvarab. Hat mahimin kaya dayle beşten ya Bet hadi da. Tayla peştaya Haya doreke daya Nataneştaya Şatem hüseyel Kefta peştaya Ve cemaatê wextê çin se dê bûkê xenoken ez dê buha du kelîman du bandan jî bêjim manê hemû dizanin dê çin destê dê xenoken û nizam pê veçîtin ew çîroka ne ne bila li wê yê bîtin hema dê bo te yek neqil çima belê ez dê bo te norîn ew ê jî miqamek dî bêjim ez miqamê berê nabêjim ez dê miqamê kubrayek dî bêjim. Hevejim narîn hev hay narîn he nare hay nare narîn hev hay narîn he bîçe ve nazdarê Lê tu rava serdabrîn he nare hay nare tu rava serdabrîn he şêrîne nazdarê Lê zava xwe tê şêrîne narê hay narê zava xwe tê şêrîne bîçe ve nazdarê ve Lê narîne kurte kurte narê hay narê dalalê kurte kurte bîçe ve nazdarê Lê eşîrê malba xurte narê hay narê min bû xwe Kumê girtê bûkê ve nazdarê Lê narînkê dayika min ê narê ve hey narê delalê dayika min ê bûkê ve nazdarê Lê ev şeva bin ve tenê narê ve hey narê vendeha ta mirinê Bûkê ve nazdarê Ez dê gote deyneke ez dê gote yekê serê zoboy ro jî bêjim du bendon Herê ez dê diravan qerkem wextê bijna bo bê zoboy diravan qerkem Diravan qerken Diravan qerken Babê zavayo Deravan qerken Taje sen yavake Livan heravazan Naxte dalale Bejem daftan Deravan bimina Deravan bimina Babe zavayo Deravan bimina Tajeve sen yake Livan heravas bimina ونهخت دلالة دبجم تنين وای بینم درش خانیم وم چار خاطرم حال یاوم وای سوار کنو لجانیم وم چار خاطرم حال یاوم و پیراز بید بو خدانیه وم چار خاطرم حال یاوم وای سخاطر جمعته سخاطر بتونو قدشون این همم خیر هاتن. گلک ممنونم به هوا. گلک تشکر ediyorum bütün o قدشت خواه. میسته سری من. Gelek sax bê rehmet dayê babet te Xwedê razî. دل من و هیبت و هوا هیجانه هاین الملاد شفته ده چوا صبح سپده وزن چما پیشوی دوته های جارا دلا و وسپی بام هوا های ندل مال خراب خط بینا بید. هاي الساعات خوش عبد كان خدا. Hay dilê Hay dilê min a bavê sabirê Vay jara dilê min a bavê sabirê.